Bi helkeftina Roja Zarokên Cîhanê, Rêxistina Jinê ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriye ahengek li dibistana Qamişlo ya li Kampa Domîz li dar xist. Bi amadebûna hejmarek ji zarokên Kampa Domîz û tê de pêşengeke şêwekarî ji karên wan zaroka hat pêşkêşkirin û bi reqs û stranên zarokên Koma Azadî aheng berdewam bû û hêjayek wan bi bîr bînin ku hinek diyarî hatin pêşkêşkirin ji wan zaroka re û komîta amadekar daxwaz ji cîhanê kirin ku heşt zarokên Sûriye hebin û bi taybet zarokên Kurda. Bêguman zarok tiştê herî taybet in di jiyanê de, tiştê herî xweşik in di jiyanê de û bê zarok jiyan ebeden ebeden ne xweş e. Em wekû miletê Rojhilata Navîn rastî me ti xisûsî û taybetî me nedaye û îhtîmam me nedaye zarokê daîmen em zarokê dihêline taliya karê xwe. Zarok her her wiha ew in yê pêşerojê, ew in yê welata ava dikin, ew in yê musteqbel. Fa pêdivî ye ku em wekû miletê Rojhilata Navîn, wekû miletê Kurd em guhdanekî taybet bidine zarokê xwe û nexasme di vê roja cejna zarokê cîhanî de em giringiyekî bidine vê rojê û em vê cejnê ji wan re li dar bixin. Em a weke rêxistina jinên Partî Partî Demokratî Kurdistanî li Sûriye. Me îro me me maredek ji we re vekir û her wekî me ahengek jî ji we re amade kir da ku em karibin girnijînekî li ser lêvê zarokên Kurda nîgar bikin û em zaroka Kurd bihesisênin ku me wekû dê û bav e, me wekû milet, me wekû tevgera siyasî Kurdî li Sûriye me karîbê em piçek îhtîmam em bidine we nexasme di vê rojê de. Roj hemî pîroz e. Kurdistana şêrîn e, welatekê dêrîn e. Kurdistana şêrîn e, welatekê dêrîn e. Axa Kurda zêrîn e, çiya em dûkanîn e. Ez zarokekî Kurd im, cejna zarokê Rojava pîroz dikim û tayîb û cejna va zaroka hemiya pîroz dikim. Ez kurgekî Kurd im. Zarokê cejna zaroka pîroz dikim. Ez kurkê Rojava me. Silavê min li gelgî zarokê Rojava bike. Ez kurkekî Kurd im. Ez cejna hemî zarokên li cîhana Kurdistanê Em îro cejna zaroka pîroz dikin. Bi taybet zarokê Kurdistanê û yê Rojava. Me îro me îro zîretê xwe înana vê derkê me aradê. Îşallah keyfa hewa bê. Di dawiya vê ahengê de kesên beşdar sipasiya Komîta Rêxistina Jinê ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya kirin li ser van karên bi vê şêweyî dibin. Bo bernama ark, Cemîl Osê, Kampa Domî.